Esselamu aleykum silav ji we re ji kenala Raman. Ev vîdyoya ê li ser roja Remezanê we tê. Em zanin roja Remezanê gelekî dirêj e û heta yekê digihî mêja esrê dîti ti hêza û namînê tişkî hema bes dirûyîne yan ku dayî heçê kevaniyê mala we çi xwe bi xwarinê mijûl dike yan jî Kesê xwarin ne hêviyê va wa ma bes tine gudayê televîzyonê dike anê ser sosyal medya demê xwe diqedêne. Lê danê siba piştî yek karê xwe xilas dike anê yan jî dan demê nîro demik hê yekî ji xwe re çend rûpel ji pirtûkî bixwîne. Lama min vê vîdeoyê de ji we re 23 pirtûk anîne ji ber hûn ji xwe re yekê yan jî çend diga jê bixwî jê bineqînin û vê heyvê yan jî piştî Remezan xilas bijî baş in yek va pirtûka bixwînin. Ev ji bilî wa çardê min beya sê roja bi vîdeoya zimanê kurdî da belav kî ev ji bilî wa çarde ne ev 23 cida ne. Tenê min divê ez agahîkî bêjim berî em dest pê ke ew jî wek hûn zanin ez ji gundê Sêgera yê Rojavayê Kurdistanê me yê nêzîkî bajarê Dêrka Hemko. Lewma ev pirtûkê ez ê bêjime hemû bi zimanê erebî ne çimku ji xwe pirtûkê zimanê yê bi zimanê kurdî yê olî li vê derê nînin. Hûn dikar jî li bajarê hûn lê lê bigerin ka bi kurdî hene yan nînin. Lê li vê derê ev da ez lê nînin. Neka em dest pê kin. Pirtûka yekemîn ew jî pirtûka Et-Terîq îlel Quran. Ya duwemîn ew jî li ser Quranê ye ew jî dibêjine Reqa'iqil Quran. Belku hîn mulahazak yan jî têbînîke ku gelek ji va pirtûkên ez ê niho bêjime kurt in yanî tu dikare yek dikare rojekî de xilas ke bi dimahîk bînî. Pirtûka sisiyê jî ew jî Hiwaratî me'el Quran. Ya çarê jî Beyn el Futur wel Intikas. Ev gelek pirtûkê olî ne ji ber ku em meha Remezanê de ne, heyva Remezanê de ne û gelekê yekî direkt hêza xwe datîn ser tiştê olî. Beyn el Futur wel Intikas me got ya dîti Eyyuhel Weled. Ew jî ya Îmam el Xezalî ye. Ya pijra el meslekiyet. Ya heftê jî dibêjinê husn zan billah. Ev pirtûka heftê. Ya heştê île cîl saet ev ji nifşê bê re hatiye nivîsandin. Ya nehê jî kamil sura. Ango wêne bi temamî. Ya nehê cemaliyet dîn spehîtaya olê. Pirtûka dehê jî Ramadan el Exîr. An ku ev pirtûke divê ji te re bêje ji xwe re bêj ku ev Remezana tu tê de mane em hemî taliya me mirine. Ez ji xwe re bêjim ku ev Remezana ez tê de ev Remezana me ya dawî ye û ez ê pişt re bimirim. Ez ê vê Remezanê de çi keme? Vêca divê ez wê tiştê ke vê Remezanê de ji ber ku kes nizane ka em Remezan ji nû heta vê Remezana bê ka mê sax wene ka mê mirî wene ev destê Xwedê dayê vêca. Pirtûka pişra jî Thewret el Tis'în Yewm an ku Şe'ban, Remadan, Şewal êk çawa va her sê heyva de bikar jiyana xwe biguhur û hin tiştê nuhê baş ke jiyana xwe de û hin tiştê ne baş jiyana xwe dêxîne. Vê ev pirtûke behsa va tişta dike. Pirtûka pişra jî El Herb Alel Kesel yan jî şer bi bêxiyetiyê re. Kesê arîşê wa bêxiyetiyê re hewe dikare vê pirtûkê bixwîn û Xwedê hizke ê bersiv gî ji pirsê xwe re bîn tê. Bêxiyetiya olî jî ne ne tenê ya dunyewî yan jî ya cîhanî ya û ya olê de jî yanî hinek hene xiyanaken mêşken anê xiyanaken rojî bigirin ev ji bilî xiyetnekê na şixulê malê û şixulê jiyanê de şixulê cîhanê de. Pirtûka pijra jî Esîre Nebewî ye. Ev pirtûke ya Elî Mihemed Es-Salabî ye. Wî nivîsiye ji ber çunku gelê pirtûkê Sîre Nebewî hene ji ber hûn nexelitin neqeba wî û yekî dîti de. Navê wî Elî Mihemed Es-Salabî. Esîre Nebewî ya lê Elî Mihemed Es-Salabî. Pirtûka pijra jî Me'ne el-Heyat fil Alem el-Hedîs. Ev xuyayê tiştî kûr û dûr e vêca. Pirtûka pijra Esrar Salat. Gelê tiştê ji xev da yê mêjê hene em ê vê pirtûkê de. Bizane. Ya pişra jî zahira da'fil îman. Em ji ber çi îmana me lawaz e û em ê çawa derman kene û xurt kene. Em ê vê pirtûkê da vê tiştê bizane. Pirtûka pişra jî El Macereyat. An ku vê pirtûkê de nivîskar behsê dike ku mirov di vê heyamê de jiyana xwe hemî bi noçey û tişta îro de çêbî diqedêne ne jiyana xwe ya ya xwe û xwe najî hema hev filan dayê filan tişt çêbî û filan kesê navdar filan tişt dike naka jiyana te û xwe ka te te tê de çi kê. Ev pirtûke behsa va tişta dike. Pirtûka piştre jî El Îslam beyne şerqî wel xerb ango misilmantî nebeqa rojhelat û rojava de. Pirtûka bîstê liyetmainne qelbî ev jî pirtûka bîstî bî. Ya 21 îtîba el hewa ev êca ev gelgê metirsiye. Yekê bikev pê hewa xwe hewa nefsa xwe û hayş tişkî tune we. Ya berîtaliyê lî enneke Allah ji ber ku tu Allahî yan jî ji ber ku tu Xwedayî. Pirtûka dawiyê jî Bosalat el Muslih. Eger te bivê tu bi kesek muslih tê çi bikî? Ev êrê li pêşiya te rohnayî kê. Belku hinek pirsa ji min ke ka ji ber çi me divê em bin muslih. Hema tenê ez ê pirskî coke me ka çend ca Rebbil Alemîn Quranê de gotiye Inna la nudi'u ecrel muslihîn. Allahu yuhibbul muhsinîn. Allahu me'el muhsinîn. Hema bi Quranê bixwîn û lê binêr ka çend ca Rebbil Alemîn gotiye Allahu yuhibbul muhsinîn tê de. Kesê wê tiştiya qenc dike ew tişta jê ne mecbûr ke. Ya an got te ji nigî rê da dît gel xirat pêra tu ne mecbûrî tê ayke. Nala xwedê wextê te zilama wextê te mêr we tu mecbûrî ev wacibê tê çimku erîcal qewamûna ele nîse. An got ne bes tu mecbûrî xizmeta jingê mala xwe ke ne heme jinik. Tê jinigî ser rê dibînê tu mehelgî da bînê tu li ku dibînê hewcê alîkarî we wacibe ser te te ayke. Lê ihsan bi kurtayî çi ge ew jî tu wê tişta qenc ke ew tişta ji te ne wacibê te zêdeyî wacibê xwe dike ev bêjinê ihsan. Ew ev vîdyoya me ya îro û çi pirsê we hewa hîn ka ji min binivîsin lînka hemî lînkê giring û lînkê her du kanalê zimanê îngilîzî û yê zimanê japonî jî ez ê ji we re bihêl description box de me û komêta yekemîn jî û heta ez bîne vîdyoyekî nuh tu carî ji bîr nekin başiye ji hemû kesa re bixwazin ji ber ku başiye ew tê de tişkî ji rizqê we kêm nake û silav.